Em niha agahiyekê din bora biparve bikin hevalê me bînin ser ekranê. Jixwe ew diyar e û her kes dizane û her kes bêyî ku em behsa wê bikin bi jî dizane ku îro roj kî piştgiriya wan çeta dike. Yê ku êrîşî wê derê dikin ne Şam tenê ye. Ne ew tenê biryarê digirin yan jî xwedî wê wêrekiyê ne ku bi ser Kurdan de werin. Serê salekê ye tehdîda didin, gefa dixwin lê newêrin êrîşî wê deverê bikin. Yê ku êrîş dike dewleta Tirk a dagirker e. Çimkî bi balafirên beyreqdar îro roj piştgiriya wan çeteyan dikin ji bo ku li ser erdê bi pêş bikevin. Bi tankan li ser erdê û ji ezman jî bi balafiran êrîş dikin. Çend şervanên Kurdan li wê derê hene li beramber van dewletan sekinîne û rê nadin wan ku wan taxan dagir bikin. Bi belge ev ji me re hatiye ku balafirên beyreqdar îro roj li ser ezmanê Şêx Meqsûdê ne, her deverê didin ber xwe, nexweşxane, zaroka, jina, sivîla, taxê bi rengekî bê serûber bombabaran dike, topbaran dike, biryara qirkirina Kurdan li wê derê dane û bi awayekî rasterast piştgiriyê dike. Ne em vê dibêjin, ew li xwe mikur hatine. Wezîrê Parastinê yê Tirk Yaşar Guler gotibû em amade ne piştgiriya Şamê bikin û bi her awayî destwerdanê bikin. Ev belgeyeke rasterast ji bo civaka navneteweyî ya ku dibêje Xwedê giravî artêşa Ereban a Sûriyê êrîş dike. Ya rast artêşa Tirkiyê îro roj di nava vê êrîşê de ye û bi awayekî bê serûber çekan dide û pê sivîlan bombebaran dike.